Hogir Berbir nivîsî, Dadmendî yek ji kevirên bingehîn ên dîroka mirovahiyê tê hesibandin. Hesta dadî têgînên herî bingehîn û tevlihev ên dîroka mirovahiyê ya ku civakan bi hev re digire nav wekhevî û nîzama dadmendiyê ye. Di nava koka cewhera mirovan a kûr de wekî avahiyek ku civakan bi hev re digire tê dîtin. Lê di dirêjahiya kûrahiya dîrokê de ev xelek gelek caran ji ber lîstikên cuda yên desthilatdariyê, nakokiyên berjewendiyan û cudahiyên birdozî an hatiye xerakirin an jî bi temamî hatiye tunekirin. Kuştina dadmendiyê ne tenê tunekirina feraseteke mafan e. Di heman demê de windakirina wijdana mirovahiyê ye jî. Di civakan de bêdadî bi gelemperî dema ku navendên hêzên serdest di warê pêkanîna pêşnûmeyan de dikevin tengasiyê serî lê didin. Ku dadmendî dikare bi gelek awayên cuda pêk were. Lê bi zagonan cihêkariyê pergala dadwertiyê li ber zextên siyasî ku nikare serî rake, bi berjewendiyên aborî û cihê re tê asêkirin û rê li ber tê girtin. Tunekirina dadiya nav civakê, Encamên tunekirina dadiya di nav civakê de bi rewşek pir xeter û dijwarî xwe dide der. Bêbawerî û nerazîbûn di nav mirovan de belav dibe û nerazîbûnên nav civakê zêdetir dibin. Bi nebûna dadî re gelek caran dibe sedema ku sûcdar bê ceza bimîne. Di heman demê de dibe sedem ku mirovên bê guneh bi neheqî werin cezakirin. Ev rewş hesta dadî ya civakê gelekî diêşîne, baweriya mirovan bi xwe re dihejîne û têk dibe. Di warê wêjeyî de jî wêjevan bi kûrahî li ser vê pirsgirêka civakiya kûr ve mijûl dibe. Xebatên li ser tunekirina dadî ku vedibêje pir caran aliyên tarî ya xwezaya mirovan pê re têkiliyên hêz û neheqiyên bi civakê re tê vekolandin. Bi berfirehkirina cîhana ramanî teşwîq dike ku li rewşa mirovatiyê bê pirsîn û ji bo cîhaneke dadwerperwerî şer bikin. Di heman demê de pirî caran aliyên tarî yên xwezaya mirovan, têkiliyên hêz û neheqiyên civakî ku tê vekolandin, bi berfirehkirina cîhana ramanî re wêjevan xwendevanê xwe teşwîq dike ku li rewşa mirovî di vê cîhana dadperweriyê de bipirsin, vekole û têbikoşe. Çîrokên nû yên li ser tunekirina dadî. Di her serdemê de çîrokên nû li ser tunekirina dadî têne nivîsandin hene. Tunekirina dadmendî yek ji mijarên herî girîng û ya balkêş e ku di nav wêjeyê de tê bikaranîn. Wêjevan dixwaze ronahiyê bide aliyê herî tarî yê mirovahiyê. Di heman demê de behsa hewlên mirovan ên ji bo çêkirina cîhanê çêtir da ku ava bike an peyda bike. Di cewhera xwe de li ser koka wê kûr dibe. Dema ku di çîrok, romanan berhemek wêjeyî de xemgîniyek hevpar a mirovahiyê diyar dibe, dibe sedema temsîlkirina hesta navborî. Hêvî guhertinan jî pê re bîne. Miqabilî vê bê vehonandin, dibe sedema hebûna heyî ku bi vê helwestê hesta dadî dem bi dem bi xwe re difetisîne. Nivîsên wêjeyî li ser pirsgirêkên hebûnî yên mirovahiyê, lêgerîna wan a dadmendiyê, çawaniya wê ya ku tê xeniqandin an xuliqandin, nêrînên kûr ku li ser têne pêşkêşkirin û derdikeve hemberî mirov, gelek nîqaşan wiha bi xwe re destnîşan dike. Bi nêrîna min divê mirov bala xwe bide ser van çend xalên girîng di dema ravekirina hûrgiliyên dadî de ku kevirên bingehîn e. Yek, Divê perspektîfên cihêreng li ser çawaniya danasîna dadmendiyê baş bê fikirîn û nasîn. Dadî çawa wekî têgîneke hiqûqî ya bi zagonan tê diyarkirin, di wijdana mirovan de jî wiha wekî nirxeke exlaqî cih digire. Di nivîsên wêjeyî de bi rêya leheng, kêlî û pêvajoyê tê bikaranîn. Bi peyamên cihêreng dixwaze bigihê cihê xwe. Pir caran dibe sedem ku di navbera pênase, hesta dadî û wijdana nedadbûnê de asê bimîne, mirov ji nav dernê û di valahiyekî de bikeve. Ya duduyan faktorên ku dibin sedema tunebûna dadweriyê pêwist e bên destnîşankirin. Bi gelemperî ev faktor dibe ku tiştên wekî hêz, dirav, bandora wê ya siyasî, zexta wê, hebûn û xwebûna li ser civakê û kesayetî be. Di rewşên wiha de ku pêwîstî bi pêkanîna dadî re heye, faktorên cihêreng dikare rê li ber wê bigire, an na mirov wê bi neheqiya wê re rû bi rû bimîne. Û di pîvan û wezna dadiya wêjeyî de wiha bê sedem têk diçe û û peyama ku dixwaze bide nagihê cihê xwe. Leheng tim dibe cangorî û pergala heyî dibe xwedî hêz, qudret û heman hunera xwedayî. Ya sisiyan û herî girîng jî ev e ku encam û bandorên tunekirina dadmendiyê bê vekolînkirin, gelek tişt wê pê re zelal bibe. Gava encam û bandor neyê vekolandin, pirrî caran dibe sedema nerazîbûna civakî. Bêbawerî û hestek neheqiyê li raya giştî peyda dibe. Tunekirina dadî bandoreke kûr çawa li ser civakan dihêle, wiha bawerî û hêviya mirovan jî bi xwe re dihejîne. Bi vî awayî hukmê wêjeyî jî wê wiha wenda bibe û encama nîqaşên cihêreng bi xwe re bîne. Bi hûrgulî gava ku tunekirina dadî û wêjeya dadgeriyê bê nirxandin, wateya rûbirûbûna aliyên tarî yên xwezaya mirovî jî bi xwe re wiha derdixîne holê û dadihûrîne. Ronîkirina van aliyên tarî ji bo cîhanek dadperwertir û wekhevtir eşkere dibe ku bi potansiyela xwezaya mirovatiyê têbikoşe. Nivîsên wêjeyî jî bi vê hewldan û lêgerînê re dikare bi kûrahî Hesta dadî bide nirxandin, xwîneran teşwîqê fikirîn, tevgerîn û lêgerînekê bike ku di nava civakê de bibe kevirê bingehîn û bide rûniştandin.